Berê xwe bidim mêvanê xwe yê stûdyo birêz Nûridîn Osman rojnamevan niha li stûdyo li gel min e bi xêr hatina te dikim birêz Nûridîn. Piştî rêkefta 12 Adarê karin bêjin 13 heyvê. Xwenîşandanên berfireh lê tevaya bajar û bajarokên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin li dijî rejîma Esed tu bi xwe xelkê Amûda Rojavayê Kurdistanê ye. Dixwazin tu ji me re behsa çawaniya destpêkirina raperînê li hem li bajarê Amûdê hem jî li bajarê Qamişlo tu bike. Çawa dest pê kir? Gelek spas, destxweşiyê li we dikin. Sersaxiyê ji malbatê şehîdan dixwazin û ê birîndara û hêvîdar Xwedê Teala wan bi rehma xwe şa bike û cihê wan di bilindahiya bihiştê de be înşallah. Û ji bo vê pirsa giçê te pirsî yanî di di piştî roja înê bû yarîgeha Qamişlo de ew tişt çêbûn. Gelek ji me xelkê di evê bajarê de ê neçûbûn yarîgehê agadar bûn va tişkî lo çêbûyî. Dinya bû êvarkî muxribkî wan çaxa û de de êvara hevalên me ê partiya ê çalakvana rûniştin gotin divê sibê dikan neyên vekirin. Roja şemiyê yanî. Ji ber înê bi xwe ewey of xelk li malê xwe rûdinên. Rabû biryar hat dayîn û biryarek bêjin di nav xwe de bajarê Amûdê ev çêbû yanî ez ser hazir bûm. Li bajarê din ez nizanim bes li Amûdê ev biryar hat standin ku dikan neyên vekirin û xelk xwepêşandanekê derxin piştevaniya van şehîdê gi çêbûne û ev dijî ev kiryara gi rejîmê kiriye. Saet dora nehê sibê bû xelk hêdî hêdî bazarê kom bûn û durişm hatin gotin û çalakvan kom bûn. Hêdî hêdî xelk tevlî bûn. Tevlî bûn xwepêşandanek sivîl bû ji xwe. Ne berê wê ne bêjin durişmê siyasî û piştê din bes protestokirina kuştina Qamşo çêbûyî û komkujiya gi çêbûyî û hêdî hêdî bêtir xelk ketîn. Hinek hebû hîn ew tirsa hanê hebû dilê wan de. Zû zû tevlî nebûn bes wextê dîtin rejîm jî nema karîbû ew germa xelkê bisekinîne. Hêdî hêdî fireh bû di nava bajar de belkî du cara ya sê cara em zîvirî xwepêşandan. Rabû kela xorta germ bû em ê çi bikin ey bajar dikeli û xelk dirûşmê îja pişt re hatin gotin Kurdistana Sûrî û bijî Kurdistana Sûrî û bimre koledarî û tiştên wilo û bijî şehîd û ev gotinana hatin gotin her rejîmê deyne kir xelkê wisa pêşniyarek hat got ka em berê xwe bidin Qamişlo. Rabû xwepêşandan berê xwe da Qamişlo êk dixwest meşê êk dixwest dûr ji xwe têkeft seyara ka çawa wilo ew tesewur çêbû li cem me. Me derbas kir şara Qamişlo me ketênê me mefreza min li eskerî nîvê bajar de me derbas kir êjê xwe ji me nanî a em li dewlê êjê xwe ji me nanî di ber cê peykerê rejîmê re em derbas bûn tiştek nebû yanî em bêjin hevketin navbera rejîmê û me de çênebû. Me li cem mefreza em li siyasî a li dawiya Amûdê ji aliyê Qamişlo wextê de dire dikeve pêşiya wextê ji Qamişlo tê pêşiya bajarê Amûdê de. Ew jî wextê em derbas bûn yanî em ew axir mefreze bû ku me xelas kira xelk wê biçûana Qamişlo yanî êk ji xwe re bi seyara siwar êk bi meşê êk bi hewakî. Li wir teqe kir. Li wir mefreza min siyasî teqe li xwepêşandana kir. Ew teqa hanê û ew germbûna çêbû bû berî wêna xelkê wek yekî bêjin û mêjê xweş te nanî bi ser vê kuştinê dî ca tu hatî teqa jî li min dike. Rabû li wê derê biryar xorta xelas bû em ê agir bera mefreza din. Agir bera mefreza dan, peyker xistin û ew mefrezeyê ku pişt jî hiştibûn li wan jî vegeriyan. Rabû hege hinek ji me di doz sê birîndar bûn, kuştin li cem me şehîd kes şehîd neket. Bes di birîndar hebûn. Birêz Nûridîn, ez dixwazim vegerim nûçeya ku tiştê ku li melebê çêbû, tiştê ku li yarîgehê çêbû li bajarê Qamişlo. We çawa bihîst ew tiştê ku li melebê çêbû û xelkê Amûdê çawa biryar dan ku derkevin xwenîşandanekê vê xwenîşandanê li dar bixin li bajarê xwe? Yanî ew bihîstin ji ber xelk dişopand. Mesela cîhad dizanin pê tîma Kurda yanî û gelek kesên ku çûbûn bi xwe jî dîtibûn ji Amûdê çûbûn nav yarîgehê û piştevaniya cîhad dikin wextê hatin hat govawilo bû êgid radyo jî dibe sayê mubaşer bû behsa cîhad kirin govawilo çêbûye telîfonat û mobayl jî wê şexê derketibûn yanî zanyarî hatin di deqa wê de em pê hesiyan bes çilo çêbû îca biryara hat dayîn wek te got çawa çêbû ne xelkê biryar da çalakvan bû partiyê siyasî bûn êg taybetî wek mesela bêjin êg wê çaxê de yani yekîtî bû êg gelkî xwepêşandan dijî rejîmê dikirin Şamê û xeyrî Şamê Gelek germ li nav xelkê çêbû. Yanî mesele ne hizbîtî bû. Mesele miletekî sax bû hatibû kelandin û dijminekî beramberî miletekî sekinî bû. Vî miletî got xelas divê em yek bin. Yanî û ji xelk daketin partî giş ketin nav. Bes di şevê de ev çalakiya ku min dîtin û em ê sibê biryarê bidin dikana bigirin. Yanî hin kajên dikan vekiribû hayî jê tune bû. Ev ê ku hayî wî siyasetê tune. Bes grûp çêbûbûn, komîte çêbûbûn. Komîte çêbûn, çûn ji xelkê re gotin divê îro dikan bê girtin, ê ku vekirî jî pabend bûn. Rabû yekser gişa girtin û pîrek û zarok û pîr û ciwan ja ew ser xaniya û yanî bûbû rojek netewayî kurdî. Bi rastî rojek cê serfiraziyeyî. Yanî rojek hebe ku Kurdistana Sûrî kurd serê xwe pê bilind bikin ev roj bû. Ji bo vê rojê tu beramberî dîktatorîkê sekirî bi awayekî sivîl peykerê wan, simbolê wan te giş anî xwarê. Piştî sala 2000 Bi hatina Beşar el Esed li ser desthilatê rejîma Esed wê demê de xwe bihêztir kir. Yanî eger em behs bikin ji sala 2004 an heta niha em bêjin Kurd weke yanî aliyê yekê bû. Yekem alî bû ku weke muarade ji rejîma Esed re hat naskirin. Yekem alî bû li dijî rejîma Esed derket em bêjin nîşana şoreşa Sûriyê bû. Kurdan ji ber vê yekê Çi baş da li gor nerîna te? Ji wê demê û heta niha çi bacê dît? Baca me mezintir me baş da me miletê xwe parçe werçe kiriye. Yekîtiya me yî siyasî nemayê. Di wextekê di gava guneh xwepêşandan li aliyê Şamê û Helebê dest pê kirin berî 10 sala. Ev gotina hanê dihat gotin ino em bêtir rêxistîne, ezmûna me bêtir heye, em bêtir çûnê me xwe rêxistin kiriye, partiyê me bêtir di nav milet de cemawerê wî hene. Ev ê gil Şamê derketine ne partî ne, kesayetî ne, navin ê opozîsyonê. Ji xwe opozîsyon nemabû li Kurdistana li nav Şamê. Ji ber wê yekê me digot em ê wê dawiya dawî em ê Bigdat el-Qebban bin. Ev e murahena me ev bû yanî em me ji xwe ser ev vî esasî digot. Ji ber me digot cemawerê me bêtir in û ev ye. Di praktîkê de derket ne wilo. Di praktîkê de derket xwendina me ji hedes re Gelkî xelat şaş bû. Me nizanîbû em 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 bi curet siyasetê bikin. Siyaseta me bêtir qîraa me atifî bû. Timî xeyaratê me yek bûn ya di dom. Ti xeyarat di bedailê me yî siyasî xwe di biryarê me de ti nebû. Yanî mesela tu na tu tevlî şoreşê bibi tê bibi dijî rejîmê. Tu tevlî nebi tê bibi dijî şoreşê. Tu nizanîbû riya siya ti nebû. Li cem van e. Bedailê me qîraa me xelat bû. Ji ber wê yekê me bacek gelekî mezin da. Gerek me zanîba bêtir merhele bixwenda. Ji ber ku me karîbaya bi rastî wek me ji xwe disawirandin û Kurdistana Sûrî, yekîtî ku yê cografî heyî, miletê me û doza me û axa me bi gelekî kevntir e ji şoreşa Sûrî eva ki dest pê kirî piştî me bi şeş heft sala. Ê me berî wêna gava ki me ew rêxistin kirin û ew xwepêşandan kirin û ew çalakiyê siyasî û ê bi dizî dihatin kirin berî 12 Adarê jî Milet li dora te kom dibû bawerî dida te yanî dawiya dawî her partiyek rast li cemaweriyê hebû bes gava beyanek wek niha îşare pê hat kirin beyanek derdiket ji tevahiya partiyên kurdî cemawer yanî pê ew dikir yanî pişta wek biryara xwe ji Qamişlo dibirin ne ji Şamê dibirin cemawerê me lê piştî gava gî ji hatin û ji ber hev ketin milet milet jî ji ber hev ket doz jî li ber niga çû em bûn ji heleqel eqwa em bûn el heleqel adaf niha em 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 ne beşek in ji Sûrî na û em ne beşek in ji sîstema hukimraniyê li Sûrî na. Em em beşekî biçûk in ji muaredê, ji opozîsyonê. Yanî heger ev opozîsyon bê ser desthilatê em ê wê wê bi şirekatî bibin gel rejîmê. Yanî wê nêvî ji rejîmê re bibin, nêvî ji opozîsyonê re bibin. Îja opozîsyon wê pehrekê ji vî nîvê xwe bide me. Di wextêkê digerek em şêrîkê dewletê bin. Ji ber ême qediya me wê çaxê, di wê çaxê di wextê elan Heleb çêbû, efwan, elana Şamê çêbû kutla opozisyonê piştî 12 Adarê partiyên Erebî got werin gelî Kurdan wela hûn bihêz in û doza we hûn got werin em ê bibin yekîtîk siyasî çêkin dijî rejîmê enîkê çêkin em elan jêr gotin elan Dîmeşq. Di wê demê de hinek partî ez tevlî wan bûm Di wan partiyan ev nîqaş çêbû û çûna me herin elana Şamê. Elana Şamê doza Kurdî ne wek doza ax û miletbiriyê. Wê çaxê me digot qediya Kurdî li Kurdistana Sûrî qediyet erd we şe'b. Yanî şe'b Kurd e û erd jî Kurdistan e. Do beyana ENKSê derket. Beyana ENKS ez xwe eger te hêv rica yanî eger mecalê bidin min. Beyana ENKSê do derket dibêje Qala serhildana 12 Adarê dike, erê dibêje eş şe'bil Kurdî û hemû tiştî behsê dike, bes nabêje Kurdistana Sûrî. Mana xwe tu nema qediyet erd û şe'b. Gava ke tu dibêje eş şe'bil Kurdî ka erda vî miletî? Yanî ev rexnake gerek em li xwe vegerin. Na.